Silav roj baş, evar baş, hevan nûçe me amade kine dixwazim ji wara pêşkêş bikim ji Rojavayê Kurdistanê ji Başûrê Kurdistanê. Ji Başûrê Kurdistanê nûçe girîng heye di navbera Iraq û Kurdistanê de krîza petrolê heye. Iraq ji Kurdistanê dixwaze rê bide ku di boriyê wan de petrol derbas bibe bi qasî 300 barmîl rojê. Lê Başûrê Kurdistanê rê nade. Şertê Başûrê Kurdistanê heye. Dibê merû dikare bikeve diyalogê. Lê ka em binêrin ev krîz heta ku derê didome Başûrê Kurdistanê li bendî ku Iraq pêşî meşê însanan, meşê memûran bişîne. Iraqê heta niha li gorî destûra bingehîn tev negeriyaye. Zextê li Başûrê Kurdistanê kiriye. Perê Başûrê Kurdistanê nedaye. Destaniye ser petrola Başûrê Kurdistanê. Anha îro jî Iraq ketiye tengasiyê helberîna petrolê bi temamî sekiniye. Yani Iraq edî ji petrolê nikare pere qezinç bike. Hewcê Başûrê Kurdistanê ye. Rewş wisa ye. Na hevan no em pêşî biçin Qamişloyê. Li wê derê çawa ku anha li ser ekranê hûn dibînin lehî rabiye. Bajarê me di nava avê de maye. Binesazî bi temamî xitimiye. Nûçe bi vî şeklî ez hema ji wara pêşkêş bikim. Bila em li dîmen jî temaşe bikin. Bila dîmen biherike bi vî awayê hevanno. Niha ji ber barana dijwar ku ji duh ve berdewam dike li bajarên Qamişlo, Çilaxa niha avê daye ser gelek malan li Tirbespiyê zerarekî mezin li zeviyên çandinî jî biye. Li herêma Cîzrê ji duh ve baranekî gelekî dijwar dibare di encamê de av li kolanan kombiye çawa ku niha hûn li ser ekranê dibînin kanalizasyonên herikîna avê hatine girtin bi temamî. Li bajarê Qamişloyê bi taybetî li taxên Cûdî, Cemayê avê daye ser gelek malan jî şeniyên taxê di zehmetiyê dane. Diyar dikin ku ev pirsgirêk her demsala baran dubare ev dubare dibe. Sedema vê yekê torên kanalizasyonê yên girtîne ji 27 salan vir ve ev nehatiye nû kirin. Li bajarê Tirbespiyê jî ziyanekî mezin li cotkarên sebzeyan biye. Sebzeyên pêşwext ku di kortikan de hatibûn çandin ji ber avê êdî zerar dîtin. Bi dehan donim erd wêran bû. Li bajarê Çilaxa jî ava baranê li kolanan kombiye ketiye nava malan. Tevgera şeniyan giran biye tê astengkirin. Li ser banga şeniyan ji bo hêsankirina herekîna trafîkê Komîteya Rewşa Awerte û Daireya Xizmetguzariyê ya Şaredariya Gel bi lez kanalizasyonê ji ber baranê zêde hatibûn girtin. Niha hewl didin paxij bikin rêya herêkirina avê ve bikin. Li taxa Cum'a ya Qamişloyê ji ber barana dijwar anha gol çêbûne. Em dikarin wan dîmena jî nîşanê ve bidin. Ew jî bi vî şeklî ye. Dîmenên lehiyê em van dîmena jî bi hev re binêrin hevanno. Ev dîmen me ji Anhayê girtine. Anha ajansa me ya li Rojavayê Kurdistanê binêrin. Vê rewşê binêrin. Heqeten gol çêbiye ber hatiye gundê me, bajarê me. Barana dijwar ji duh ve zehmetiyên zêde ji bo şeniyan çêkirine. Niha ev dîmenên ku dibînin ji jor ve hatiye kişandin. Bawer dikim ev bi dronan hatiye kişandin. Ev Qamişlo ye. Ji ber binesaziya lawaz torên serkeftina avê, herikîna avê bi rêya yani kanal xitimîne. Kanal xitimîne. Yani ez dikarim deng jî nîşan bidim. Deng jî vekî
Bi vî şeklî hevanno niha em biçin Kobanî, li Kobanî em guh bidin Leyla Zana, em guh bidin Mazlûm Ebdî, kesî ku li wî derê axivî ne ka kê çi got em bi hevra lê temaşe bikin lê ez dixwazim bi xwe bixwînim. Merû bi xwe bixwîne baştir ez dibêjim qeyne. Ji ber ku gotinê wan pir berfireh e, me hinekî ji axaftinê wan çend gotin girtine. Leyla Zana daxife. Başkan Apo, li ser yek tiştekî pir sekinî, tu got netewa biçêkir. Netewek demokratîk ku hemî beşê jiyanê garibin xudnava wê netewê da bibînin. Baş e hevanno ez hema gotinên Leyla Zana ez ji we re bibêjim. Salih Müslim ku 11 Adarê li Hewlêrê ji ber nexweşiya gurçikan jiyana xwe ji dest da li Kobanê îro hate veşartin. Gelek kesên ji nav siyaseta Kurdan tevlî merasima cenaze bûn, hatin wê derê axaftin kirin. Merasim li goristana Şehîd Dicle bi rê ve çû. Leyla Zana axivî, siyasetmedara Kurd, dibêje rêya hêviyê ku Salih Müslim vê kiriye, wê rêya me ronî bike, divê êdî dawî li van êşên me bê ê ku bi sedan salan em dikişînin. Ez wan şehîdan jî bi rêzdarî bi bîr tînim ku do hatin oxirkirin, em bi berdelên mezin gihîştin vê qonaxê. Em di pêvajiyekê wisa re derbas dibin ku an em ê azad bijîn ya jî em ê azad bijîn. Wekî din rêyekî tune. Yani ya azadî ya azadî. Em ê pişta xwe bidin milletê xwe, dema ku em bi xwe bawer bin wê hemû cîhan rêzê hurmetê li me bigire. Em ê ji bo jiyanekê azad zêdetir bixebitin. Em mirinê layıqê ya herkes yani ew raqîbên me mirinê laqê me dibînin lê naxêr. Em jiyanê ava dikin. Leyla Zanayê balkişand ser yeketiya milletê Kurd jî dibêje Kobanî ji bo me mînak e, ez di xizmeta vî gelî de me, piştî vê pêvajiyê jî ez ê wisa bimînim, eger em bibin yek, em hêzeke mezinin, em ê pêşengiya jiyana azad bikin, em amade ne bibin dostên hemû milletan, ez hêvîdarin, em ê demên xwe yên herî xweş bi hev re derbas bikin. Em bi heval Salih Müslim re tevlî bernameyekê bibûn, tevê ku di bêngirtinê de zehmê dikşan jî nedixwast deqeyekî wî jî vala biçe. Dixwast tim xizmetê bike ji bo milletê Kurd. Ez bawerim em ê pêşerojê bi hev re ava bikin. Em ê mîratiya ku heva Salih hiştiye em ê hilbigirin. Serê malbata heva Salih sax be, serê milletê Kurd sax be. Mazlûm Ebdî jî li wê derê axaftinekî kir hevanno. Axaftina Mazlûm Ebdî jî bi vî şeklî ye. Fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî ji malbata Salih Müslim re sersaxî xwest. Got, ez ji ber sekna wan ya xurt spasiya wan dikim. Bavê welat ne tenê keseyetiyek bû, ew pêşengê siyaseta Rojavayê Kurdistanê bû. Wî li hember rejîma Baasê berxwedaneke mezin nîşan da. Dema îcab bû wî ji bo parastina milletê xwe, pêşxistina tekoşîna wan hemû berpirsyarî hilda ser milê xwe. Dema pêwîst dikir di xebatên navnetewî de cih digirt, ji me hemiyan zêdetir, baştir hewlda ku dengê Rojava bide bihîstin. Dema lüzum dikir wî wekî hevserokê peyedê kar kir, dema pêwîst dikir wekî welatparêzekî tekoşîna xwe tim domand. Bu pêşengekî mezin yê siyaseta Rojavayê Kurdistanê. Niha hem wekî hevserokê peyedê kar kir, hem wekî welatparêzekî xebat domand, tekoşîna xwe meşand. Bu pêşengekî mezin yê siyaseta Rojavayê Kurdistanê îro em sozê didin bavê welat, em ê tekoşîna ku wî li ciyê hiştiyê bidomînin. Mazlûm Ebdî balkişand ser pêvajoya nû ya li Rojavayê Kurdistanê jî. Hevan ev deve ev axaftina ku Mazlûm Ebdî kiriye gelekî giring e ji kerema xwe re binêrin ka çi dibêje. Niha Rojavayê Kurdistanê di rojên zehmet de dijî. Tê re derbas dibe. Tekoşîneke siyasî lazim e.
binêrin. Mazlûm Abdî çi dibêje? Îro ji bo vê ji bo rewşa îroya Rojavayê Kurdistanê xebat têne kirin. Ev ji bo me serdemeke nû ye. Wekî qese de em ê tiştî ku dikeve ser milê me em ê bikin. Em ê berpirsyariyê xwe bi cih bînin. Divê hikûmeta Şamê jî xwedî li berpirsyariyê xwe derbikeve. Divê gelê me ê ku koçber biye bikaribe vegere ser mal û milkê xwe. Divê cenazeyên hevalê me yên şehîd werin dayîn. Sala 2012 li vê derê pêvajoya şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Divan salan de xebatên gelekî mezin hatin kirin. Lê em bi berdewamî bi êrişan re rûbirû man. Bi ser de jî têkoşîneke mezin hate dayîn. Me di pêvajoya Kobanî de çewal berxwe da, em ê îro jî aynî berxwedanê nîşan bidin. Divê em hemû xwe ji bo pêvajoya heyî amade bikin, Kurd wê li ciyên ku lêne xwe bi xwe birêve bibin. Li pêşberî şehîdan, wekî ku 14 salan têkoşîn hatibe dayîn, em ê îro jî vê têkoşînê bidomînin, ev pêvajoyeke nû ye. Me ji bo parastina qadên xwe gelekî şehîd dan. Em ê ji bo parastina qadên xwe her tim amade bin. Werin em wê heqîqeta ku rêveberiya xwe ser ava kiriye bikin mînak. Di serî de bavê welat em sozê bidin hemû hevalên xwe yên şehîd, em ê ji bo azadiya milletê xwe tê bikoşin, dibêje Mazlûm Abdî. Wekî din, Tuncer Bakirhan jî axivî dibêje heval salih dîplomatekî mezin bû, şoreşgerekî mezin bû. Hevserokê giştî Dem Partî Tuncer Bakirhan ew jî ji Bakurê Kurdistanê hat. Di merasimê de axaftinekî kir. Em bi Salih Müslüm re gelekî xebitîn. Heval salih dîplomatekî mezin, şoreşgerekî mezin bû. Ne tenê ji bo şexsê xwe, ji bo hemû gelê Kurd xebitî. Ji bo gelê Bakur Orhan Doğan çawa ye. Ji bo Bakurê Kurdistanê Mihemed Sincar çawa ye. Kî be? Ji bo Rojavayê Kurdistanê jî Salih Müslüm ew e. Rêya tevekirî bi hevalê Salih serê gelê Kurd sabe. Piştî merasimê hevano cenazeyê Salih Müslüm li goristana Şehîd Dîcle li keleka kurê wî Şervan Müslüm hat binahkirin. Niha Cihan de bohre. Cihana bîro em têda dijî, hemî mij û ewre. Tu kes nizane sibê wê çi bê serekî. û dizanin dewletê li rexne hemî hed xwe kebin. bi vî şeklî em derbasî nûçeyên di dorê de bibin. Niha nûçeyekê girîng me gotibû krîza petrolê heye di navbera Başûrê Kurdistanê û Iraqê de. Li ser wê me nûçe amade kiriye dixwazim ji we re pêşkeş bikim. Lê pêşî em binêrin ka İsraîl li pê çi ye li Sûriye. Hêzeke İsraîl derbasî gundewarê Deyr'a û Quneytra bû. Başûrê Sûriyeyê. Hêzeke İsraîlê bi 6 wesayîtên eskerî derbasî gundewarên Quneytra û Der'ayê bû. Xalên nû yên kontrolê danîn, balafirên şerê û keşfê jî li asîman digerin. Hêzek İsraîlê bi wesayîtên leşkerî carekî din derbasî gundewarên Rojavayê Der'ayê û Başûrê Qunetrayê bûn. Li wê derê rêya kontrol dikin. 6 wesayîtên eskerî yên İsraîlê ketin gundê Seyda El Colan, ew jî gundewarê Başûrê Qunetrayê ye. Paşê jî ber bi gundê Hanût ve vekişiyan ketin baregeha xwe ya li Til El Secî. Di aynî çarçovê de hêzeke eskerî ya ji 24 wesayîtan jî di navbera bajarokên Ternece û Cebet El Xeşeb de ew jî gundewarê Bakurê Qunetrayê ye. Ji wê derê şûn veçûn, yani pêş veçûn. Tam berova jî. Hem wextê bendeke eskerî di navbera gundên Eyn Zeker û El Meqrez de ên gundewarê Rojavayê Der'ayê de danîn. Niha di vê dawiyê de hêzên İsraîlê bawekî leşkerî derbasî Başûrê Sûriyê dibin. Li asîman jî dîsa derbasbûna balafirên şer helîkopter hene. Hem di bejahiyê de hem jî di asîman de heremê kontrol dikin hevan da. Niha Herema Kurdistanê. Em derbasî Herema Kurdistanê dibin. Li wê derê em binêrin ka dew çi ye, mesele çi ye, problem çi ye. Ha, numan kurtulmuş di derbarê pêvajoyê de hin tişt gotine. Çend gotinê me li ser wî jî hene.
Dibêje di projeyê avakirina İsraîla mezin de perçebûna Tirkiye heye. Numan kurtulmuş dibêje. Ji me re çi? Tamam. Yani hêviya me ew e ku Tirkiye perçe bibe. Tirkiye hilweşe. Kîjan proje dibe bila bibe. Eger bibe sebebê hilweşîna Tirkiye, ew projeyekî xêrê ye. 7 salan mala me xirab kirin. Welatê me wêran kirin. Perem perçe kirin. Welatê me nekirin 2 perçe, 3 perçe, 4 perçe, kirin 5 perçe. Rûmeta me kirin 5 pere. Bila hinek jî ew perçe bin. Hadi. Bila perem perçe bin. Qet nexeme. Kîjan proje Tirkiye perçe bike projeyên xêrê ne. Hevan da. Wezareta Çavkaniyê Xwezayî Herêma Kurdistanê diyar kir ku Wezareta Petrolê ya Iraqê rastiyan berova jî dike. Wezaretê destnîşan kir ku ji ber êrişên komên çekdar niha hilberîna petrolê rawestiyaye, Bexda jî nehazir e rêlbervan êrişan bigire. Wezareta Çavkaniyê Xwezayî Herêma Kurdistanê îro bi daxuyaniyekî bersiv da Wezareta Petrolê ya Iraqê. Bexdayê di daxuyaniyê xwe de hewlêr sûcbar kiribû ku ne amade ye bi rêya boriyan petrolê bişîne bendera Ceyhanê ya Tirkiye. Wezareta Çavkaniyê Xwezayî daxuyaniyekê bi 6 xalan beyan kir, diyar kir ku Wezareta Petrolê ya Iraqê mijar berova jî dike. Dixwaze raya giştî bixapîne. Sûcbariyên ciddî ne ku Başûrê Kurdistanê li Iraqê dike. Di xala duyemîn ya daxuyaniyê de tê gotin hikûmeta niha ya Bexdayê dorpêçeke xeniqîner xistiye ser Herêma Kurdistanê. Rê nade ku dolar bikeve destê bazirganan. Ji wê demê ve tu tevgera bazirganiyê nemaye. Başûrê Kurdistanê di zehmetiyê de ye. Ji ber dorpêça ku Iraqê daye ser Başûrê Kurdistanê. Wezaretê di daxuyaniyê xwe de balkişand ser êrişên li bîrên petrolê jî. Dibêje milîsên derqanûnî ev çeteyên ku Iraq wan xwedî dike hemû bîr, qadên petrolê û qadên gazê ji xwe re kirine hedef êrişê ser wan dikin. Aniha Iraq ketiye zorê nikare petrolê îxraç bike. Hewcê Başûrê Kurdistanê biye ji Başûr dixwaze ew boriya ku diçe Ceyhana Tirkiye dibe wê boriyê bixe fealiyetê bikar bîne. Dewletekî weke Iraqê tedbîr negirtiye. Ev encamên şer in. Lê Başûrê Kurdistanê dibêje ne tenê ji ber encamên şer. Beriya niha, beriya şer Iraq tedbîr negirtine. Hem rê dide van komên tundrew ji bo êrişê bîrê petrolê yê Başûrê Kurdistanê bike û hem jî dibêje petrola misekîniye êdî pere nayê em feqîrin dibe Başûrê Kurdistanê alîkariya me bike. Dê em çawa alîkarî bikin? Yani Wezareta Başûrê Kurdistanê di daxuyaniya xwe de balê dikişîne ser êrişên li ser bîrên petrolê. Dibêje ev milîsên derqanûnî hemû bîr qadên petrol û gazê ji xwe re kirine armanc di encama van êrişên terorîstî de hilberîna petrolê bi temamî rawestiyaye. Tu berhema petrolê li Kurdistanê nemaye da ku ji bo derve were henartin mirov bi rêke derva îxraç bike. Tiştekî tinekî em bi rê bikin. Sekîniye Bexda hetan ha ji bo rawestandina van komên êrişkar tu tedbîrekî bi bandor bi tesîr negirtiye. Wezareta Kurdistanê behsa rewşa darayî jî a ekonomîk jî kir. Eşkere kir. Beşek mezin a van êrişkaran li Bexdayê meeş digirin. Ev komên terorîst ku êrişê ser petrola Başûrê Kurdistanê dikin rast ji Bexdayê meeş digirin. Ji aliyê Bexdayê ve Iraqê ve têne finansekirin. û di ser de ne tenê ji aliyê perava, ji aliyê çek û sîlah ve jî alîkarî digirin. Bexda hem alîkariya çek û sîlah û hem ya finanse dide wan û hem jî tê gilî û gazincan dike. Dibe petrola mesekîniye. Evî şûse ye. Tu weke Iraq tu tevlî şer dibî. Çima tevlî şer dibî? Çima alî digirî? Binêrin Başûrê Kurdistanê ji destpêka şer vir va tim wisa bi temkîn tevlî gere. Naxwaze biryarekî bide. Naxwaze Îranê bigire hemberî xwe. Naxwaze Başûrê Kurdistanê bike qada şer.
Na Başûrê Kurdistanê dibêje di aynî demê de meaşê xelkê Kurdistanê jî her tim dereng dikeve. Ji perêk û para me têde heye ji wî kêmtir pere dişîne wextê bişîne jî. Wezareta Çavkaniya Xwezaya Başûrê Kurdistanê di dawiya daxuyaniya xwe de anî ziman Herêma Kurdistanê gelek caran daxwaza diyaloga avakir kiriye lê hatiye paşguhkirin. Aniha jî hewl didin ajandeyeke ne destûrî li ser Herêma Kurdistanê ferz bikin. Rast e em tev şehadin me pir nûçe çêkiriye. Başûrê Kurdistanê tim bang li Iraqê kiriye ya werin em di nava xwe de diyalogê çêbikin, em ji vê mesela petrolê re çareseriyekê bibîne, para me zêdetir e, hûn bi qasî para me perejme re naşînin, hûn meaşê me naşînin û em rezîl û reswa kirin li ber milletê me, li ber memûrê me. Li Iraq xwe nêz nekir. Ya aniha jî Wezareta Petrolê ya Iraqê rabiye dibêje em amade ne bi Başûrê Kurdistanê re nîqaş bikin û em hem fayde bigînin wan hem fayde bigînin xwe. Yani amadebûna xwe nîşan da ku tîmên pispor li hev bicivin. Na herî dawî berê ku ez behsa evê bikim Wezareta Petrolê ya Iraqê, Başûrê Kurdistanê pêşniyazekê pir maqbûl dike. Dibêje tamam. Madem ki hûn zorê dane em jî zorê dane. Tamam. Werin em di nava xwe de tîmekî pispor ava bikin. Yani komîteyekê taybet tenê ji bo vê meselê em ava bikin. Em kar û zerara xwe bidin berçavan. Herî ku Iraq divê bide me em hemî berçavara derbas bikin. Em hesab û kitabê wî bikin. Bi vîya wê petrola ku divê em di boryara derbas bikin eger petrol mabe, eger ev çeteyên we destûr bidin ku em bikaribin petrolê hilberînin, em ê di wan boryara derbas bikin. Iraq divê 300,000 bermîl petrol divê em dikarin di wan boryara bişînin Tirkiye. Ser Tirkiye re bixin bazara cîhanê. Aniha Iraq hûn zanin çi dike? Bi rêya tankeran petrol di ser Ürdünê re dişîne. Ya bi rêya tankeran merû mesele safî nabe ki. Yani ew kamyon bifikirin, tankeran bifikirin. İşê te tune tu tijîkî û bi rêya reşayî û bişînî. Di bejayî de tu bişînî bazara cîhanê. Ya têrê nake. Mazota wî û benzîna wî û yani xwe dernaxe. Mesrefî wî pir biha ye, yek jî pir kêm tere. Ya baş boriya petrolê ya ku ji Başûrê Kurdistanê diçe heta ceyhana Tirkiye ji wê derê jî derbasî bazara cîhanê dibe. Lê aniha sekiniye. Pêşniyaza Başûr ew e komîteyekê taybet vê meseleyê nîqaş bike. Wezîrê Petrolê yê Iraqê Heyan Abdulganî ragihand ku ev hilberîna petrola Iraqê ya ji bo derva bi temamî sekiniye. Şandina petrola de îxraçkirina petrolê bi temamî sekiniye. Ji ber krîza enerjiyê ya li cîhanê, ji ber girtina tengava Hurmuzê, Iraq çavkaniya serekeya dihata xwe bi temamî wenda kiriye. Heyan Abdulganî eşkere kir ku ji bo tazmînata beşek ji wan ziyanên li welêt wan daxwaz ji Herêma Başûrê Kurdistanê kiriye, rê bide ku rojane em bikaribin 300,000 bermîl petrol bişînin derva, îxraç bikin. Lê hewlêrê heta niha nerazibûna xwe nîşan daye. Yani erê nekiriye. Erê nake. Elbet erê nake. Niha hevanno ev mesela di proja İsraîla mezin de hilweşîna Tirkiye heye. Ev çi mesele? Ev çi dawe? Divê em vê dawê hinekî nîqaş bikin. Numan Kurtulmuş hûn zanin Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê di çarçoveya vê pêvajoya li Tirkiyeyê yani lehvatina Partiya Karkerên Kurdistanê û Tirkiyeyê Numan Kurtulmuş rolek serekelî îst weke Serokê Parlamentoyê. Komisyonekî taybet hat avakirin. Komisyon çû îmraliyê jî vegeriya. Başê komisyonê raporek amade kir, pêşkêşî parlamentoyê kir. Wekî din hemî partiyên ku tevlî vê pêvajoyê bûne, her yek ji wan raporek nivîsand. Di wê raporê de qala heqê Kurdan nayê kirin.
perwerdehiya Kurdiye, zimanê Kurdiye, heqê netewê Kurdan e, Kurd werin naskirin, nasname Kurdan e di destûra bingehîn de, serbestiya girtiyên Kurd ên li zindanê ye, Kurd û Kurdistan ev mijar ji çarçova sûç were derxistin. Tiştê wisa tune ye. Tiştekî wisa tune ye. Serbestiya Selhedîn Demirtaş û hevalê wî, mafê hêviyê yê ji bo Öcalan, tiştekî tune ye. Çi dixwazin? Dixwazin Kurd werin bêçekkirin. Aniha piştî şerê li hember Îranê, Tirkiye dîsa ketiye nava tirs û panîkê, dibêje projeya İsraîlê heye, projeyekê mezin a Rojhilata Navîn e, perçebûna me jî têda ye, piştî Îranê dor tê me. Aniha em guh bidin Numan Kurtulmuş ka çi dibêje. Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê Numan Kurtulmuş di derbarê pêvajoya nû ya çareseriyê de şiyarî da. Ya hevalê me bi îsrar dibêjin pêvajoya nû ya çareseriyê, ama ew nabêjin pêvajoya çareseriyê. Ew nabêjin çözüm projesî. Ew dibêjin Türkiye'ye bê terör. Yani Türkiye navekî wisa li pêvajoyê nekiriye. Çözüm projesi tune ye. Yani süreç. Çözüm sürecinin ne? Terörsüz Türkiye süreci dibêjin jê ra. Ew wisa pê nasê dikin? Yani em bixwe tiştan bar dikin li vê pêvajoyê. Numan Kurtulmuş dibêje ev karê ku îro em di nav dane naşibe salên 2009-2013. Eger em bi ser nekevin, siyaseta sivîl wê dibin vî dîwarê de bimîne, em ê vegerin rojên çalakiyên terorî. Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş li ser guhertinên yasayî hin agahî parvekirin. Çi dibêje? Komîsyona Parlamentoya karê xwe temam kiriye, piştî cejnê wê amedekariyên yasayî werin rojeva Parlamentoyê. Aliyê herî giringî raporê ew e, hemû partiyan bi lihevkirinê teksteke hevpar amade kiriye. Ev rapor nexşareyekî ye. Ew teksteke hevpar ku Numan Kurtulmuş behs dike, hem ji aliyê KCK ve hate rexnekirin, hem ji aliyê Dem Partiye ve hem jî ji aliyê Öcalan bixwe ve hat rexnekirin. Tê de tiştekî ku mirov bikaribe biparêze tune ye. Hem jî ji aliyê Raya Giştî Kurdan ve hat rexnekirin. Heta niha tu Kurdekî ku ev rapor erê kiribe tune ye. Ji bo destpêkirina pêvajoya yasayî binêrin. Ev jî tiştekî pir mühîm e. Veya ji destpêkê ve dibêjim, hinkî pêvajoyê destpêkî dibêjim, veya heqarete li milletê Kurd binêrin çi dibêje. Numan Kurtulmuş dibe tamam, dibe em ê amedekariyên yasayî bikin, lê şertê me heye. Şertê Tirkiye çi ye? Ji bo destpêkirina pêvajoya yasayî, şertê sereke ew e yekîneyên me yên ewlehiyê divê piştrast bikin ku rêxistinê bi temamî çek daniye, xwe bi temamî fesih kiriye, hilweşandiye. Yekîneyên ewlehiyê çi ye? Ji bo tespît bikin ku rêxistinê bi temamî xwe tune kiriye. Yekîneyên ewlehiyê mîta wan e. Yani îstixbarata Tirkiye, artêşa Tirkiye. Divê li helîkopterê xwe sar bin. Biçin başûrê Kurdistanê. Yek bi yek li wan şevkeftan binêrin. Wan mexareya binêrin. û biçin binêrin ka endamekî rêxistinê maye nemaye. Yani rêxistinbûn li holê nemaye. Çek û sîlah nemaye. Hemî tişt teslîm kirine. Artêş û mît divê vê tespîtê bikin. Ne tenê ew, divê li Ewropayê jî bigihêjin wê qenaetê ku rêxistin li holê nemaye. Rêxistin çi ye? Alî aborî, ragihandin, siyasî, sazî û dezgeh. Yani divê tu ne rêxistin kirî bî, belawela bî. Tu bibî weke ferd. Her Kurdekî bibe weke her Kurdekî, bibe hemaletiyê Tirkiye. Tu wextê rêxistin kirî bî nabe. Hevalê me bixwe dibêjin em ê xwe rêxistin bikin.
Tu vakti xwe birêxistin bikî dewleta Tirkiye qanûn dernaxe. Şertê wan ev e. Mêrik dibêje ji bo destpêkirina pêvajoya yasayî şertê me ewil ê sereke ew e dibe mîta me, istixbarata me, artêşa me dibe biçin cihê cihê tespît bikin, piştrast bikin ku rêxistinê bi temamî çek daniye û xwe hilweşandiye. Armanc ne tenê hilweşandina rêxistinê ye, dibe bi destxistina dilê Kurdan e jî. Dibe em jî bi şiklekî xwe bi Kurdan bidin qebûlkirin. Divê em her tiştî bikin da ku milletê Kurd berê xwe bide Tirkiye, berê xwe bide Enqere û Stenbolê. Baş e. Tu yê çi bikî ji bo milletê Kurd berê xwe bide Enqerê? Tu weke dewlet çima berê xwe nadî Amedê? Çima Amed nabe merkeza Kurdan? Çima berê xwe bidim Enqerê? Em berê xwe didin Amedê, Amed merkeza me ye, em berê xwe didin Hewlêrê, Hewlêr navenda me ye. Paytextên me ne, em berê xwe didin Yeketiya Kurdan. Baş e. Yani em dixwazin qonaxa têkoşîna çekdarî ya antîdemokratik bi dawî bibe. Divê em gavê wisa bavêjin ku rûmeta Kurdan jî biparêzin, di heman demê de hesta yekparçebûnê ya Tirkan jî dibe em xurt bikin. Niha vê derê de divê em gavên wisa bavêjin ku rûmeta Kurdan biparêzin. Hevan no, ji bo rûmeta Kurdan biparêze, pêşî dibe em daxwazê xwe rêz bikin. Baş e, Numan Kurtulmuş dibêje divê em rûmeta Kurdan biparêzin. Baş e. Yek, li ser navê dewleta Tirkiye dibe yek derkeve bi temamî lêborîn bixwaze ji ber kirinên hovane ku ev 7 salin anîne serê Kurda. Dewleta Tirkiye heta lêborîn ji Kurdan nexwaze, em nikarin fehm bikin ku dewleta Tirk samîmî ye ne samîmî ye, durist e ne durist e. Dibe pêşî lêborîn bixwaze. Dibe hovîtiya ku kiriye, terorîzma ku anîye serê Kurdan dibe qebûl bike. Ya din dibe tazmînat bide Kurdan. Mal û milkê me talan kir, gundê me şewitand, mirovê me kuşt û dibe Kurdan bi vî şiklî rûmeta Kurdan ancak dikare biparêze. Ev ji ber tiştê ku hatiye serê me. Tiştê din jî dibe dewleta Tirkiye pergala perwerdeyî ya bi Kurdî bi temamî qebûl bike. Ez behsa tenê ziman nakim. Pergaleke perwerdeyî ku bi temamî aydê Kurdan be. Yani tu Kurdî perwerde didî lê dîroka Kurdan be. Coğrafya Kurdan be. Edebiyata Kurdan be. Yani ez nikarim bi zimanê Tirkî dersa edebiyata Tirkî bibînim. Vaya me bêrûmet dike. Li dibistanan perwerdeyî wextê Kurdî be û müfredat Tirkewarî be, ew jî bêrûmetî ye ji bo me. Bi zimanê Kurdî dibe em dîrok, coğrafya û edebiyata Kurdî, müzîka Kurdî, çand û kültûra Kurdî her tiştê aydê xwe yani müfredata xwe bi xwe em çêkin, ava bikin ancak wê demê rûmeta me dikare hindik tedavî bibe. Rûmeta me şikiya ye. Em perîşan bûne. Serê me berme da ye. Yani em ne serbilindin ya, em ne serbilindin. Îro li vê dünyayê, dünya alem di nava dewleta xwe de serbilind e, azad e, bi zimanê xwe perwerdeyî dibîne, diçe, dans dike, kêf dike, gerre û geşte û pasaportê wan cêva wan da ye, li gor kêfa xwe dijîn, ê me anhal bêrûmetî li me hatiye ferskirin li ser me tê pêkanîn jî. Ji ber vê yekê em ne serbilindin. Pasaporta me di cêva me de tune ye. Pasaporta Kurdistanê heta nekeve cêva me. Ya iktidar kî dibe bila bibe ya. Bila iktidarekî tundrew be em zanin biguherîn. Binêrin. Kurdistan wextê ava be, iktidarekî zalim li ser hukm be, mirov dikare şoreş pêkbîne di nava xwe de, di nava Kurdistanê de, li gorî demokrasiyê mirov dikare hukm bike. Mirov dikare biguherîne iktidarê. Lê aniha iktidar ya xelkî ye. Em nikarin biguherînin jî. Hêz û quweta me têrê nake. Ez çima biçim iktidara xelkî biguherînim ya? Hevan no. Niha Numan Kurtulmuş
Bahsa Rumeta Kurdan dike ji wê derê gotin vebû. Yani divê em gavên wisa bavêjin ku Rumeta Kurdan biparêzin. Tamam, me rê û rêbaz nîşan da. Di aynî demê de hesta yekparçebûnê ya Tirkan jî xurt bikin. Yani divê em garantî bidin Tirkan ku aman aman Türkiye perçe nabe, Türkiye hin naweşe. Yani garantiye didê bide yani. Ama em Kurd garantî nadin Tirkiye ku em bi temamî bi Tirkan rane. Yani sibê dusbe firsanekî derkeve em ji Tirkan diqetin yani. Em soz nadin. Na vallahi billahi em soz nadin. Çima soz bidime? Ew dewleta ku me asîmîle dike, me tune dike, me ji holê radike. Ez çima soz bidime ku ez ê heta xweş bim li dunyayê bi Tirkiye re bim? Na, sozekî wisa nadim. Niha pêvajoya înkar û îmhayê didome. Ez behsa aliyê fîzîkî yê îmhayê nakim. İmha çi ye hevanna? Wextê tu milletekî bê rêxistin bikî, örgütlülük, sazûmanî, organizasyon, divê manê tu wî îmha dikî. Numan Kurtulmuş dibêje şertê me ê yasayî dibe em rêxistinbûna Kurdan ji holê rakin. Wê demê ev îmha ye. İmhakirina Kurdan ye. Ev rêxistinbûn wextê ji holê rake, çapemeniya min tune be. Ez dikarim îro van gotinên xwe azadiya fikr û reman, beyankirina yani gotinên xwe, yani azadiya xwe îfadekirinê bi vî halê xwe ez YouTube'a xwe dikarim li Amedê çê bikim? Na, nikarim çê bikim. Çima? Çunki ez behsa Kurd û Kurdistanê dikim, behsa heqê Kurdan dikim. Wextê ku min behsa heqê Kurdan kir û tu mi bavê jî hepsê, ev çawa mümkün e? Wê demê çi diguhere? Ev çi yasa ye ku rê nade min ez behsa heqê Kurdan bikim, lê tu heta dawî dikarî behsa heqê Tirkan bikî. Yani ji bo wî nerast e. Nerast e, dibe ji A heta Z serî heta dawî mafê Kurd û Kurdistanê mirov bikaribe biparêze. Niha em dixwazin qonaxa têkoşîna çekdarî ya antîdemokratîk bi dawî bibe veya em jî tarafdarin. Bila têkoşîna çekdarî ya antîdemokratîk bi temamî bi dawî bibe. Türkiye jî bila hêza xwe ya eskerî bi temamî bi dawî bike li Kurdistanê. Li Kurdistanê îşê artêşa Tirkiye tune ye. Bi Potînê xwe li ser axa Kurdistanê negerin. Divê em gavên wisa bavêjin, tamam, viya me got yani baş e. Niha Serokê Parlamentoya Tirkiye balê dikişîne ser cudahiya vê pêvajoyê yê û ya berê ya di navbera îro û berê de 2009-2013 divê firqî heye. Firqî çi ye? Wê demê di nava dewletê de aqlên cuda hebûn, provokasyonên wekî xaburê hebû, kuştina sakîne cansız hebû, belavkirina hevdîtinên Osloyê pêvajo ji herî kir. Lê niha hemû saziyên dewletê dibin yek aqlî de hatine cemhev, bi hevahengiyekê mezin tevdigerin. Cara yekeme ev mijar di zemîna parlamentoyê de tê nîqaşkirin, 11 partî jî beşdarî wê bûne. Dibêje Numan Kurtulmuş. Bahsa projeya İsraîla mezin dike. Ji xwe mitxwes ez werim ser wê meselê. Numan Kurtulmuş balkişan ser liv û tevgerên İsraîlî yên li herêmê. Şerê Amerîka û İsraîlê li hember İranê. Dibe Siyonîzm êdî kozên xwe ên dawî dilîze. Şerê navxweyî yê Sûriyê, şerê navxweyî yê Lubnanê, guhertinên rejîman, ev hemû beşekin ji projeya İsraîla mezin. Di projeya İsraîla mezin de hilweşîna Tirkiye jî heye dibêje Numan Kurtulmuş. Hêza sereke ya ku niha ew dixwazin di vê pêvajoyê de daqurtînin Tirkiyeyê. Ew yani qesta wî İsraîl. Hêza sereke ya ku İsraîl dixwaze di vê pêvajoyê de daqurtîne ji holê rake Tirkiyeyê. Eger em vê rastiyê bibînin, divê em
eniya xwe ya navxeyî xurt bikin. Yeketiya xwe ya navxeyî xurt bikin. Mafê hêviyê. Berê ku em basa mafê hêviyê bikin, yani azadiya Öcalan, ev eniya navxeyî xurt bikin. Çima îro ez tên bîra te? Çima? Doh çima ez nehatim bîra te? Xuya ye tu ji Kurda hez nakî. Tu ji bo xatirê çavê reş û belekê Kurda tu mafê wan nas nakî. Xwe te maf nas nekiriye de. Ew tiştekî din e. Lê ji bo menfaetên xwe tu ana tev digerî. Halbikî dewlet normal dewleta her du milletan bû. Ji her du milletan însan eskerî kir, baja xwe da, wezîfeyê xwe li hember dewletê anî cih û me bi hev re biryar da ku dewletekî ava bikin dewleta Tirk û Kurdan. Lê we xıyanet li Kurdan kir. Kurtulmuş li ser pirsekî rojnamevanan basa mafê hêviyê yê Abdullah Öcalan kir. Çi dibêje hûn zanin? Di sîstema me ya hukukî de tiştekî bi navê mafê hêviyê tune ye. Umut hakkı falan filan tune ye. Di rapora meclisê de, rapora komisyonê de ke me amade kiriye pêşkeşî parlamentoyê kiriye, di wê raporê de jî tiştekî bi navê hêviyê mafê hêviyê tune ye. Dibe ku di ji mijara înfazê de hinek serrastkirin werin kirin, lê ev karê komên partiyan e ku li ser li hev bikin. Mijara înfazê jî hevano ev qanûnên di derbarê hebisan da ye. Derbarê zindanan da ev mijara înfazê ye. Serrastkirin çê dikin. Em serrastkirinê naxwazin. Navana hemî medxapînan hevano. Dewleta Tirkiyê yek qanûnekî derbixe temam e. Her kes azad dibe. Bibêje, ya pir hêsan e. Ev hevalê me dem partiyê çima îsrar nakin. Hevalê me ê tevgera siyasî ya Kurd çima zorê nadin ser dewleta Tirkiyê. Mesela yek tevgera siyasî ya Kurd du tiştan divê bike. Du tiştên girîng. Yek, Kurdan weke aliyekî şer verbixe pêş. Yani em aliyekî şerin, em ne kesin, take kes, şexis ninin. Em aliyekî şerin. Kî ji me rêvebirî kiriye, kî ji me tevlî şer biye, kî ji me dîplomasî kiriye nemîhîm e. Em aliyekî şerin. Wextê ku em li hev tên, dibe dewleta Tirkî û Kurd li hev werin. Her du aliyên şer. Ve goterê ev yek, ya din jî muheqqeq hebatên ji bo Kurd û Kurdistanê ji çarçova sûç were derxistin. Eger dewleta Tirkiyê vê qanûnê bi cih bike di nava yasayên xwe de, behskirina li ser mijara Kurd, daxwaza mafê Kurdan, daxwaza serxwebûnê, wekî din daxwaza perwerdeyiya bi Kurdî, hemî tiştên ku Kurd û Kurdistanê eleqeder dike dibe ji nebe sûç. Baş e, nebe sûç. Veya wextê ku tu bi qanûna xwe de bi cih bikî, însanê me êdî çima bike bi hepsê êdî? Otomatîkmen ji hepsê derdikevin. Hûn ê bibêjin derdorên dem partiyê û Kurdên ku hatine girtin di çarçova siyaseta Tirkiyeyê de ew ê werin berdan, lê însanê tevlî şer bûne ew ê di hepsê de bimînin. Na. Me xala din jî got. Me got aliyê şer binêrin. Eger tu weke Kurd xwe aliyê şer nîşan nedî di lêhevhatinê de, dewleta Tirkiyê mirovê te ê ku kiriye hepsê bernade. Çima? Çunkî tevlî çalakiyekî çekdarî biye, filan derê, weke şexis tê mehkeme kirin, weke terorîst tê mehkeme kirin û nayê berdan. Lê tu bibêjî ev endamê min e, ev ne ferdekî ye, ne şexsekî ye, li ser navê xwe çalakî çê nekiriye, li ser navê xwe rêxistinê bi rêve nebiriye, li ser navê Kurdan û li ser navê tevgera me tevlî van çalakiyên çekdarî biye, ji ber vê yekê jî eger ez weke rêxistin, weke aliyê Kurdan bi te dewleta Tirkiye re li hev têm, êdî girtina van însanan ne qanûnî ye, divê werin berdan. Madem em li hev tên, hemî endamê min divê serbest werin berdan. Du tişt pir mihîm. Baş e? Kurd aliyê şer, weke aliyê şer werin
nişandan Kurd û Kurdistan û daxwaza mafê Kurdan jî çarçova suç were derxistin. Ev her du bibin temam. Wê demê rêxistin dev ji şerê çekdarî berdaye, bernedaye ne mühim e. Dikare berde jî. Ji ber ku wêdî ne suç e yani. Xebatên Kurd û Kurdistanê ne suç e. Acayip mühim e. Mirov vana derbixe pêş. Niha hevano dibêje Numan Kurtulmuş di derbarê tayînkirina qayyûman de jî di raporê de pêşniyazekê ye dibêje eger serokê şaredariyê yani şaredarekî ji kar were dûrxistin li şûna qayyûm bila ji nava endamên encûmena şaredariyê kesekî were hilbijartin. Meclîsa şaredariyê dibe kesekî nava xwe de hilbijêre were şûna şaredar. Yani dibe bila ji jorva waliyê qaymakam neyê tayîn kirin. Ev rast e. Dedît yani mümkün e. Ne ji ber tenê meseleyên siyasî, ji ber meseleyên din jî. Dibe ku gendelî hebe, îhale hebe, meselê din hebe, şaredarekî bikeve nava suç îcab nake mirov ji derve kesekî tayîn bike. Meclîsa şaredariyê di nava xwe de kesekî ji bo wî dikare tayîn bike. Eger tabî di derbarê wî şaredarê de mehkeme çêbe ji kar were girtin ancak wê demê. Ne ji ber meseleyên siyasî. Ji ber meseleyên siyasî dibe tu kes ji kar neyê Numan Kurtulmuş behsa gotinên Abdullah Öcalanê di derbarê bi dawîanîna xebata çekdarî ya pekekî de jî kir. Vê derê yani Numan Kurtulmuş hedê xwe derbas dike li ser navê Abdullah Öcalan da axife. Yani ew jî bi şiklekî dixwaze Kurdan bixapîne. Li ser navê Öcalan hem tiştan dibêje. Öcalan wisa gotiye, wisa gotiye, wisa gotiye. Ya Numan Kurtulmuş heta duh însanekî li ser navê Öcalan biaxifiya ciyê wî zindan bû û ew davêt hepsê. We digot berdevikiya Öcalan kiriye. Aniha Numan Kurtulmuş tu radibî tu bi xwe weke berdevkê Öcalan nîşan didî û gotinên Öcalan tu didî dişînî derva Öcalan wisa gotiye, wisa gotiye. Öcalan heftê û heft hezar tişt gotine. Çima wana nabêjî? Çima tiştî ku tenê te eleqedar dike û menfaeta te tê de heye çima tenê wana dibêjî? Öcalan pir tiştê din jî gotiye. Yani ji ber vê yekê dibêjim Numan Kurtulmuş yani hedê xwe derbas dike. Heqê wî tune ye rê nîşanê Kurdan bide. Mesela hin tiştan dibêje. Dibe Öcalan bi xwe dibêje ku çarçoveya îdeolojîk ya rêxistinê êdî ne derbasdar e. Dibêje polîtîkayên red, înkar, asîmîlasyonê yên Tirkiye nemane. Lewra tekoşîna çekdarî bêwate ye ne hewce ye. Me ji were behs kir polîtîkayên red, înkar, asîmîlasyonê heta ez dibêjim îmha didome. İmhakirina Kurd, siyaseta îmhakirina Kurdan didome. Madem ki Kurd nayê înkar kirin, Numan Kurtulmuş li meclisê çima wextê ku Kurdî tê axaftin tu X dinivîsînî, tu nabêjî Kurdî tê axaftin, ev ne înkar e? Ya çi mirovên rezîl in? Kurd li Tirkiye têne înkar kirin, têne red kirin, têne asîmîle kirin. Heta ku perwerdeyiya Kurdî tune be, pergala asîmîlasyonê li Tirkiye didome. Ji ber vê yekê Numan Kurtulmuş dibêje li ser navê Öcalan da axife, dibe polîtîkayên red, înkar, asîmîlasyonê ên Tirkiyeyê nemane, lewra tekoşîna çekdarî bêwate ye nehewce. Tekoşîna çekdarî dibe ku bêwate be, dibe ku nehewce be, ew min eleqedar nake. Lê tiştek ku me eleqedar dike, ew sedî sed em zanin polîtîkayên dewleta Tirkiye ên redkirina Kurdan, înkarkirina Kurdan, asîmîlekirina Kurdan didome. Hêj didome. Sebebî wê jî me got. Dibe perçebûna herêmê ne di berjewendiyên Kurdan de ye. Ev jî qaşo Numan Kurtulmuş li ser navê Öcalan da axife. Perçebûna herêmê hevanno çawa ne di berjewendiyên Kurdan de ye? Di berjewendiyên Kurdan de ye. Ew jî mesela aniha Sûriye perçe bibe Rojavayê Kurdistanê ava bibe dewletekî Kurdistanê li gorî menfaetê Kurdan e.
Türkiye perçe ve Kurdistan çevibe li gor menfaatê Kurdan e. Pêşî di mesela aborî maborî de em ê hinek zehmetî bikişînin lê li gor menfaatê Kurdan e. İran perçe bibe li gor menfaatê Kurdan de. Ji ber vê perçebûna herêmê hevan me herem perçe nekiriye. Di destpêka sed salê de ê ku herem perçe kirin. Em dixwazin wê perçebûnê ji holê rakin û Kurdistan bibe yek. Qet ya giring ew e ku çek di mêjiyan de ji were danên. Veya mesela de anîne çekan da derdê min tune. Yani bila çekmek hemî werin danîn di mêjiyan de jî, di qelb de jî, dil de jî, di bedena însan de jî, pêşa rojê de jî, paşa rojê de jî çek werin danîn. Lê wextê ku di derbarê herêma Rojhilata Navîn de dîzaynekê nû tê kirin, projeyekê nû hebe, di wê projeyê de muheqqaq dibe Kurdistaneke serbixwe û azad hebe, navê Kurdan hebe, bibe garantî, bikeve qeydê navnetewî. Sibê dus be eger Kurdistan çênebe, ev proje bi dawî bibe bê Kurdistanê, mala neviyê me xira dibe. Tornê me wê werin tuyê gorê me bikin. Ew ê bêjin we çima îsrar nekir ji bo avabûna Kurdistanê. Çawa ku îro em kal û bavê xwe mehkûm dikin di mesela Lozanê de, em mehkûm dikin ne? Em dibêjin çawa ya hat bernîgê we, şans hat bernîgê we. Projeyeke nû ya Rojhilata Navîn bû we çima rê da ku Kurdistan perçe bibe. Îro bi eynî awayê divê em rê bidin ku Türkiye perçe bibe, Rojhilata Navîn perçe bibe û tê de Kurdistan ava bibe. Veya acayip mühim e. Divê em li ser bisekirin û em îsrar bikin. Xeta netewî ew e. Sûç nine hevan binêrin. Yeketiya Kurdên Rojhilata Navîn divê çê bibe. Wextê ku yeketî çê bibe, çi astenge sînor. Ew sînor divê rabe. Ha, di wê naverê de Türkiye perçe biye, perçe nebiye xema min ne. Perçe biye jî baş e, perçe nebiye jî lê Tirkiye nikare sînorên di navbera Bakur û Başûr da bihêle û îsrar bike. Kesek nikare sînor dayne navbera Suruç û Kobanî. Pirsus yani Suruç, Pirsus, Kobanî ew sînor kesekî nikare biparêze wan sînoran. Ew sînor mirin e. Hete Nisayibîn Qamişlo ew sînor mirina me ye. Bêrûmetiya me ye. Kî dikare wan sînoran biparêze? Ya wan sînora rakin. Ha, wextê hûn naxwazin Tirkiye perçe bibe, binêrin. Sînorê nava Kurdistanê rakin. Başûr, Rojhilatê Kurdistanê sînora rakin. Ew bi 100,000 kolberê ku di ser wan têlan re bi rêyên qaça bazirganî dikin, biladî nekin vankar. Bila însanê me di nava welatê xwe de serbest û azad bigerin. Vê derê em dikarin formûlekî wisa bibînin. Türkiye perçe dibe, perçe nabe ne derdê me ye û ne pirsgirêka me ye jî. Ama em sînorê nava welatê xwe de naxwazin. û hakîmiyeta coğrafya me jî divê destê me de be. Kurtulmuş li ser egera têkçûna pêvajoyê ji şiyarî de got ev kar naşibe hewldanên berê. Eger ev dîwar hilweşe, ev pêvajo bi ser nekeve, siyaseta sivîl wê dibin de bimîne. Divê xwedê neker eger em bi ser nekevin, em ê vegerin wan rojên ku PKK dest bi çalakiyên terorî kiribû. Divê agirê herêmê de gelek dest hene ku dixwazin benzînê bi ser agir de birjînin. Ew meselekî wan e dî. Mesele wan e. Yani haya me heye hevan me dirêj kir lê normal e. Yani ez mecbûrim biaxivim ser van mijara. û mijara ku em ser diaxivin bi temamî yekbûna Kurdan, heta netewîya Kurdan, faydeya Kurdan di vê derê de ye. Wezîrê Karê Derve yê Îranê jî daxife Abbas Erakçî diyar kir ku welatê wî daxwaza agirbestiyan jî danûstandinan bi Amerîkayê re nekiriye, anî ziman ku tu wateya danûstandinan bi Washingtonê re tune ye, ezmûnên berê, tecrübeyê me ê berê wisa nîşan dide.
Wezîrê Karê Derveyî Îranê Abbas Erakçî hemû rapor û daxuyaniyên Amerîkayê yên Donald Trump ên ku dibêjin Îranê daxwaza agiribestê kiriye, ê ku dibêjin Îranê daxwaza vegera danûstandina kiriye red kirin. Me tiştekî wisa nekiriye heta niha. Erakçî di daxuyaniyekê çapemenî danî ziman welatê wî daxwaza agiribestê yan jî ketina danûstandina nekiriye. Tehran amade ye parastina xwe bike. Ew dibînin ku di danûstandanên bi Amerîka re tu sûd tu fayde tune ye. Ezmûnên berê yên diyalogê ne baş bûn. Ya vê nîvrê me nû çexwend, aynî Abbas Îrakçî dibêje eger Amerîka garantî bide me ku carekê din êrişê me nake û eger tazmînatê bide me em amade ne şer bidin rawestandin. û wisa ye? Xuya ya şertê te hene yanî. Di derbarê tengava Hormuzê de jî Iraqçî diyar kir ku Îranê ew tengav negirtiye, sedema neçûna hin keştiyan jî ji ber nebûna ewlehiyê ye, ji ber êrişên Amerîkayê. Yani eger Amerîka êriş neke, dibêje ew tengava Hormuzê vekiriye. Dikarin keştî dikarin biçin herin werin. Anha li mesajê we dinêrim hevanno. Ka di peyamê we de çi heye? Wala nizanim. Yani ez bi xwe hin tişta ji we re dibêjim. Êdî hûn çi difikirin, çawa difikirin? Hûn bi gotinê me re ne, ne bi gotinê me re ne ez wî nizanim. Lê di xeta netewî de wekî vîjdan divê merû îsrar bike. Yani ez wextê di xeta netewî de îsrar nekim. Ez wextê menfaetên Tirkan bifikirim. Yani vê derê xewa min nayê ez xwe şermezar dikim. Çunke nikarim xelkê manîpüle bikim. Ez nikarim fikrekî ku ne fayda Kurdan tê de hebe bidim xelkê, bidim we. Ve heqê min tune ye. Heqê min tune ye. Yani ez nikarim. Tiştê ku rast dibînim, rast dibînim, tiştê şaş dibînim, şaş dibînim. û em mecbûr in li ser xeta netewî bin. Me mal û milkê kesî nediziye. Me êrişê gundê xelkê nekiriye. Me êrişê fikrê xelkê jî nekiriye. Fikrê xelkê çi dibe bila bibe. Ême em tenê heqê xwe û mafê xwe dixwazin û xilas. Ez xatircû bixwazim hevana. Saetên pêş me de eger îcab bike, nûçî nûsa lezgîn hebin, ez hevalekî bigirim wekî mîvan em ê ji xwe re bernameyekî çê bikin. Saetên pêş me de ne niha. Eger ew jî îcab bike. Baş e. Bibin abone, bibin endam, vê kanalê pêş bixin. Rê bidin ku dengê me di nava malbatên Kurd û Kurdistanî de olam bide, deng vede. Zarokên me, ewladên me, nifşên nû bila Kurdî biaxivin, Kurdî fêr bibin. Hêz û cesaretê bidin YouTuberên Kurdî axif ku zêde bibin. İnsanê mîna me wextê YouTube rojane çê dikin ez pir kêf xweş dibim. Ez dixwazim hêjmara me zêde bibe. Bila 10 kes, 20 kes, 100 kes, 1000 kes rojane bila YouTube çê bikin. Bibin xwedî kanal. Ama hemî Kurdî be. Ji ber vê bi abonetiya xwe bibin endamê min, bibin abonê kanala min û bibin abonê kanalên hemû hevalê me ku Kurdî diaxivin. Rica min ji we hebe. Wel ku derê Kurdî dît bibin abone jî hes kin, cesaretê bidine. Mühîm e. Bi hêviya rojên xweş azad, dem baş hevanno.